Diyar dema te xweş be. Diyar rastî jî em dixwazin rewşa bazara bajarê Girkê Legê nas bikin. Her çiqasî her roj tê tevlî dibe ji bajarê Dêrikê em nas dikin bê li wê dekê çi dibe çi diqewime. Lê îro bi taybetî me xwest em foksa xwe bavêjin ser bazara bajarê Girkê Legê min e bê bi çi rengî ye. Tevger çawa ye, xel çi dibêjin, dikandar çi dibêjin, firoşkar çi dibêjin, kerem bike şan vateyî. Bela Rezdan baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe aras yanî rewşa ku li bajarê Dêrikê bi rojane em jiyan dikin, tinebûna kehrebê û bilindbûna hemû bihayên kelopelan û hemû mejarên xizmetguzariyê ku gilî û gazinê gel hene ne tenê li bajarê Dêrikê heye, li bajarê Girgelegê, Rimêlanê heye, hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê ev krîz tê de derbas dibe. Nexwestin piştî hikûmeta demkî a Şamê û piştî peymana 29 ê Çile di navbera Qesedê hikûmeta demkî a Şamê de her tişt bi deha zêdetir biha bûne. Aras yani em bêje sîstema gumrigê li deriyê sînorî Sêmalga hate tayînkirin, gumrig bi deh qat hate bilindkirin ev jî bandorekî neyînî rasta rast li ser sûkê hate kirin. Tinebûna mazotê û bilindbûna mazotê evî jî bandorekî neyînî li ser sokê dike. Aras niha berî ku berî deh rojan jî ez bihatina vê sûkê bazara Girgêlegê rê û rêbatê de tune bû. Li îro niha rastî jî halê hazir dibînî yanî kesê niha li sûkê li ser tiliya tê hêjmandin û tê hesabkirin. Rastî jî Aras yanî xwediyên mihelata xwedî gazin e. Bi ji sîstema gumrig hatiye dayîn gumrig bilind bû. Em kelopelan biha dikirin lewma em jî şe'rê xwe bilind dikin. Em gel dibînin gel bi ji gilî û gazinê me dîti ji hed derketiye em nikarin bînin ser ziman. Lewma rastî jî Aras ev krîz e nizanim dê çawa were çareserkirin li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê. Aras niha bi derê rastî jî ji dema ku ez giham bajarê Girgêlekê gel dixwazin bi riya Ronahî TV gilî û gazinê xwe bînin ser ziman. Dayê dema te baş be. Yanî dayê sok çawa ye? Esar çawa ne? Tu niha hatî sokê. Birayê min ez feqîr im. Heqê rebta nanê min nîne. Xwedê birayê min, min ne baba, min ne birayê min ne mêre min ne kura. Bi Xwedê el ber sihkê darê xelkê dirûnim. Kes min nabê xweyî. Kehreba min nîne. Ez feqîr im. Hûn bawer nakin jî el gundkê Şêxî dînim were kerem kên ser serê min ser çavê min. Malan bibînin. Ev pênc heyv şeş heyv ez min we bê gaz. Kes gazekî ji min re nayînê. Ez nexweş im. Deq di min re ez emeliyat kirî me ez nexweş im. Etê me bes wike. Xwedê ji min nayê ez taze dikirim xiya ji xwe re bikirim. Xwedê wekîl bê. Xwedê wekîl bê par min got xilas ez dinyayê qut bûm. Wê germê wê qiçênê de. Li ser çi hûn vê va hidûda giran dikin, va hidûda digirin, hûn va tişta giran dikin, em feqîr in, em belingaz in. Milyona navê me feqîr hene. Na di wî gundî de ez feqîr im. Xwedê heqê rebta nanê car min. Bi Xwedê, bi Xwedê, bi Xwedê. Rebt 5000 nadine min. Ez avê dikirim, ez qeşayê dikirim. Ez çim xidamiya xelkê dikim heta diqelib qeş. Xwedê ez nizanim. Ez nizanim, ez nizanim. Ez çi car tişta ji wa de nakirim. Ez ji xwe re ji gund dikirim. Ez dikirim. Xwedê ez nizanim. Ez ê nabêjim mesela nizanim kîskê birinc çiqas ye. Kîskê birinc 15 16 hezar e cem me. Ez nizanim cem vî cemê çiqas ye. Li vê dêkê li we xiyara 5000 e, 6000 e. Li gund didine me bi 10,000 e 15,000 e. Bi giştî esar bilind bûne gelekî bilind. Bilind bilind bûne bilind bûne em nizanin bêje. Xwazê hêvî we çi ne? Hêviya me çi ne? Hêviya me Xwedê ye ew ê ku ji me re xirata erzan kê û li feqîra me zênê û ha ji xwe Xwedê hebê Xwedê bidê Rebî. Xwedê wekîlê min û te bê me nezama Peranî dane komîna ca me ez qurbano, dane têra, dane yê xwey şeqa, dane yê xwey mektebe. Xwedê ji wan ne heme Xwedê be xêra wa jê ne. Çima nedane feqîrê weke min? Hê? Xwedê wekîl bê. Xwedê wekîl bê. Pere tên, xira tên, tişt tên nav xwe de veşêrin dine xwe têra. Me nezame çima helo va xeletiya dikin? Ez feqîr im, pênc heyv ez bêxaz im. Ez danekî xwarinê dixwim, danekî naxwim. Kotekê bi heftê belayê min taksî girtiye heta min ji xwe re qîne gaz biriye pênc heyv ez bêxaz im. Ne timbêla me ne matorê me ne timbêla me ez xwe nexweş im. Qurbana we bim. Xwedê Teala bidê we û bidê we yê xirada ji me re erzan kê û heş xwe Xwedê û me hebê. Qurbana we bim. Qurbana we bim. Belê a rasta dît re rastî jî yanî gilî û gazinên tînî ser ziman yanî bi hemû dilekî şikestî bi xemgînî Îro şîniyên bajarê Girgelekê gilî xwe tînin ser ziman, gazinê xwe tînin ser ziman dibêjin ev rewş êdî nema tê tehmilkirin ji hed derketiye rastî jî her tişt biha bûye. Belê ya dikere. Bi Xwedê bi Xwedê bacanê nerm î em bixwin. Ev dikandar hevaş kere deng bila dengê min kir. Bacanê xwe şîniyê xwe efin bikin tabîne zibalê de ku roha min î bihakî bidin em ê bixwin. Wallah wallah. Aha bi dikandarê beledî. Herekî ser kêfa xwe difiroşin yanî. Nizanim çilo difiroşin. Bes erzan nadin. Bacanê xirab bûyî wê bêjin bi heft heşt hezara. Ku ro hema bine du hezara, 1500 wereqî hema bacanê nerm hema em yekin ava bacana me xwin. Wê bêjin gur berdin hewiyê de. Bêjin em nadin em didin hewiyê. Xwedê bidê we. Însanê li feqîra mezênê dinya feqîr e. Dinya alem gelek feqîr hene. Bila xira de erzan kin, bila bê mazotê erzan kin, bila bê tişta erzan kin. Em ji nêza mirin, bila bê gazê bidine me. Were kerem kire mala min. Çilo xweyê me nezamê bi çiwala pere rêkirin, kirine dizê komîna de, komîna helê xwe wezeand. Ê bêje me feqîr bû. Xwedê wekîl bê, pêxember şahid bê. Qurbana we bim. Ser serê min, ser çavê min Rabbî. Belê a rasta dîtin rastî jî ez nizanim ez çi bêjim li ser va tişta rastî jî yanî bê serober her kesî li gorî xwe se'ra danin û şixra difiroş gava çavdêrî li ser sûkê tinebe û li ser se'ran tinebe helbet dê her mihelekî se'ra li gorî xwe dane û tayîn bike yanî rastî jî em dibînin em ber çava dibînin em nav gel dane em dibînin gel çi rewşê jiyan dikin yanî rewşa Xidra sebzeyan tu bigire, ciloberga tu bigire, em bêjin tiştê xwarinê tu bigire yanî se'ra wan ji dikanekî heta dikanekî ferq dike rastî jî a rast. Îro kêloa xiyara li vê mehelê çar hezaran e, mehela berda pênc hezaran e, mehela berda şeş hezaran e, mehela berda sê hezaran e. Yanî rastî jî rewşekî bêçavdêrî li ser sokê jî heye. Ev jî em hêvî ne bi riya Ronahî TV ev kesên li ser va mijara serkirin saziyê peywendîdar in, saziyên eleqedar in li ser va meseleta bisekinin li ser gilî û gazinên milat Bisekine di her warê jiyanê de aras. Rastî ji me gote te berî niha tu bihatiya vê sokê eger hevkarê me hin dîmen ji te re parve bike berî niha tu bihatiya vê sokê rastî jî rê û rêba li vê sokê de tune bû. Lê îro rastî jî em dibînin ser tiliya kes têne hêjmandin ev jî tê ev jî çi çi wateyê dide aras çi peyamê dide ku gel êdî ji va se'ra ne razî ne gel va se'ra qebîl nake û bang dike ku bi awayekî lezgîn li ser va mijara were sekinandin li ser va se'ra Were sekinandin û hedekî jê re deynî arast. Min gote te jî ne tenê li bajarê Girgêlekê ye ku ew niha lê ne lê piraniya bajarên Rojavayê Kurdistanê jî hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê ev krîz tê de heye bilindbûna hemû kelopelan bilindbûna bê serober ya ku herêm tê de derbas dike ev jî çima ji ber ku hikûmeta demkî a Şamê sîstema gumrigê bilind kir gumrik bilind kir mazot nîne mazot biha ye Her tişt bi va tişta ve girêdayî ye. Lewma rastî jî a rast yanî niha em di havînê de ne. Heraret niha 45 e. Piraniya bajarên herêmê bê kehrebe ne, bê av in, bê nan in. Lewma wê peyama lezgîn dikin ku bi bi em bêjin saziyên peywendîdar in, saziyên eleqedar in niha bi rêya Ronahî TV me temaşe dikin. Yekser li ser vê mijarê bisekinin, li ser girê û gazinên gelên herêmê bisekinin a rast. Belê diyar e. Her bijî rastî jî jim ji bona kête hem ji bo wê dayika ku daxivî li ser van gotinan rastiyeke gereke êdî her kes li ser vê pirsgirêka hem bisekine çi kesê ku tiştek ji destî wî derdikeve biçûk be mezin be ferq nake. Gelekî spas ji bona kête nûçeganê me Diyar Hesam ji bajarê Girkê Legê ti bawekî zindî li gel me hazir bû.